Di dehê berçileya sala 2022 de ji bo yekem car Kurdên Sûriyê xwepêşandanek li Şama paytexta Sûriyê li darxistin. Bibûneya Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan bi dehan Kurdên Kurdistana Sûriyê li pêşiya Perlemana Sûriyê lê Şama paytexta Sûriyê xwepêşandanek li darxistin. Ku di wê xwepêşandanê de daxwaza mafê rewşenbîrî û yên netewî yên gelên Kurd dikirin û daxwaz kirin ku Kurd jî wekû pêkhateyek sereke di destûrê de ku nîştîmaneke ji bo hemû pêkhateyan. Her wiha di xwepêşandana sala 2022 de ku yekem çalakiya rasterast li pêşiya Perlemana rejimeke dîktator û sitemkar bû, şandek ji xwepêşanderan ku ji Hesan Salih û Merwan Osman pêk dihat, nameyek radestî Ebdulqadir Qedûra serokê Perlemana Sûriyê duê demê de kirin. Piştî wê bi demekê şanda ku name radestî Qedûra kir ji aliyê rejima Esed ve hate girtin û salek û du mehan di zindanên behs de man pişt re hatin serbest berdan. Kurdên Sûriye herdem li dijî rejimên dîktator radiwestin û ji sala 2002 de wate beriya destpêkirina şoreşa Sûriye ya sala 2011 ji bo azadiyê bi 9 salan daxwaza azadî û mafê hemû pêkhateyan dikir. Her wiha di sala 2004 de jî serhildan kirin û dema destpêkirina şoreşa Sûriye ji kesên pêşîn yên daketên kolanan û xwedî li şoreşa rûmet û azadiyê derketin û daxwaza rûxandina rejima behsa dîktatorî kirin.